Dijmin jî bi hemî teknîk û teknolojiya xwe, taktîk û stratejiya xwe, dîplomasî û aboriya xwe dixwaze me di pêvajoyê de têk bibe tune bike. Ji ber wê jî di vê pêvajoyê. Ji ber ava rê. Weke qutiya Pandora vebe yek bi yek ji we yek bi yek re jiyan bikin derbas kiribûn. Ji dema ji dema Sumeran ve heman çerxê xwe dubare dikire. Her gava bi armanca çareserî. Berê her tiştê kongra ku îro li Wargeha Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûr hatê derxistin kongra siyem em li Rêbertî, şehîd û şervanên xwe û hemû gelê Kurdê welatparêz em pîroz dikîn. Ev kongreya me Wargeha Şehîd Rostem Cûdî di roja duwan de berdewam dike. Nîqaşên ku kongra me de îro hatî nîqaşkirin û duhîn jî hatî nîqaşkirin ji bo pêşerojek nû, ji bo pêşeroja Rêbertî û asta ku herî em li ser sekinê rewşa Rêbertî ye îro. Ji bo pêşeroja ku îro em wek wargeh tê de çawan jiyan dikîn, bandora ku îro dijmin li ser wargeha me kirî, em ê astek çawan xwe rêxistin bikî, ciwanên xwe çawan rêxistin bikî, Gelê xwe astek çawan rêxistin bikî, nîqaşên bi wî rengî kongreyê de tê meşandin. Bi hîvîdarên ku kongra me serkeftî derbas bibe. Esasên ku nîqaşên ku îro çêdibe bi giştî gelê Kurd eleqedar dibe. Em bingehek bi hev re bi jiyankirinek ji bo rêbertiyek fîzîkî azadî em hewldanên xwe û projeyên xwe Di astekî herî serkeftî de em ê van nîqaşane bikin û bi hîvîdar in serkeftinek baş û encamek baş jê derbikeve. Belê, tevlîbûna hemû hevalên jin yên wargehê, hemû dayikên şehîdan tevlîbûnek asteke herî jêr de, jor de ye. Tevlîbûnek baş çêdike. Bi hîvîdar in ji bo pêşeroja jin Û îro em wek jin di astekî çawan de em ê pêşengtî ji bo demê bikin, ji bo rêbertiya xwe bikin, ji bo şehîdên xwe bikin, em ê çawan xwe rêxistin bikin. Di astekî wisa de nîqaşên me tê berdewam bike. Ji bo pêşengên jin û pêşengtiya jina azad em ê ji bo kar û xebatên ku du salan dikevin pêşiya me de, Em ê hewl bidin ku her yek di xwe de erk û berpirsyarîk bivînîn û ev erk û berpirsyarîk dikeve ser milî me hemû jinan wek dayikên şehîda, wek jinên pêşengî ji bo îro pêşengtiya jina azad dikin, ji bo fîzîkiya Rêbertî em hewldanên xwe dikin û em ê nîqaşên xwe berdewam bikin bi serkeftî û weke jinek azad em ê vê bersivê bidin. Meclisên me yên jin di wargeha Şehîd Rûstem Cîdî de hemû jin pêşengî ji bo jina azad û astekî herî jor de kar û xebatên xwe berdewam kir. Hem di Meclisa Îştar de pêşengtiya jinên wargehê, pêşengtiya jinên giştî cîhanê, jinê ku îro di bin bindestiyê de, di bin koletiyê de ji bo bivit pêşengiya wê, ji bo bivit bersiva wê jinê di astekî xwe rêxistinkirî de Me kar û xebatê xwe serkeftê derbas kir û em ê ji bo her du salên pêşiya me jî hewldanên xwe li ser wê esasî bikin ku em ji bo giştî jinên cîhanê projeyên ku îro weke wargeh bingehek de em ê bidî pêşkêşkirin. Di rolê jinê di meclisa gel de di bingehê hemû meclisên ku îro jin tê de kar û xebatên xwe didin meşandin, rolê xwe yê herî sereke di meclisa gel de îro pêşengtiya jinê astekî herî baş de rolê xwe leyst.